Deng û kilam tu carê ewqas li hev nehatibûn. Dema wî dest bi kilam û gotinên dikir, çiya, zozan, hemû xweza bêdeng li wî guhdar dikirin. Her çend ew 103 sal jiyiyabe jî lê dengê wî her dem 14 salî bû. Grapetê Xaço sisê rêzbera 1902yan li gundê Bilheydera ku girêdayê Êlihê ye hatiye dinê. Di dema komkujiya Ermeniyan de malbata wî tên kuştin û ew xwişk û birayên xwe li gundekî Kurdan bi cih dibin. Her wiha hêj di zarokatiya xwe de dest bi stran û gotinên Kurdî dike. Dema ku hin eşîrên Kurd surgunî Sûrî Rojava dikin, Grapetê Xaço jî bi wan re tê surgunkirin. Piştî ku surgunî diqede ji ber ku Grapetê Xaço hemwelatiyê Tirkiyeyê nîne nahêlin vegere. Li ser vê yekê di sala 1936an de ji bo leşkeriyê ew jî diçe xwe li artêşa Fransayê dide nivsandin. 15 sal di artêşa Fransiyan de leşkerî dike. Çendek şûnda li Qamişloyê bi xanimekê bi navê Yevayê re dizewice. Dûra Kirapetê Xaço bi malbata xwe re di sala 1946an de koçî Ermenistanê dike. Kirapetê Xaço piştî diçe Ermenistanê bi dehan salan di Radyoya Erîvanê de dixebite. Bi rêya radyoyê gelê Kurd bûbû evîndarê dengê Kirapetê Xaço. Grapetê Xaço di yekê kanûna 2005an de çû ser dilovaniya xwe, li pey xwe awazek bêmirin hişt.